dide xwe. Blanche neige, blanche neige, tout est radieux pour toi. Blanche neige, de ton visage, le bonheur dessine les traits. Et dans le bleu de tes grands yeux, le ciel a trouvé reflet. Blanche neige, ton sourire est léger comme un duvet. Blanche neige, blanche neige, jusqu'au jour. Blanche neige, blanche neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche neige, blanche neige, la marâtre ne veut plus de toi. Blanche neige, mais tu resteras la plus belle et pour toujours. Au creux d'un bras lointain, tu as trouvé cette nain. Mais dans le miroir magique, malheur, elle a su juger de ta candeur. Blanche neige, blanche neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche neige, blanche neige. Ez li vir im. A? Ez ê we zeft kim. Ha, ava ye, kîroşka piçûk û spî. Ya ku tu yî bikujî li vir e. Ev çi ye? Yan tu ji zarokekî piçûk ditirsî? Tu ji dêwla bitirse, ji hêrsa min bitirse. Pêdêwiya min bi te heye û tu mecbûr î ku fermanberiya min bikî. Sibê tu yê prensesa pembû bibî daristanê û bikujî. Dilê vê ji min re bîne. Hê roj neçûyî ava, divê xwîna wê biherike. Divê ez çi bikim? Divê ez fermanberiyê bikim yan nekim? Kuştina prensesa pembû, Xwedayê min aliyê min bike. Prensesa Pembo, ez Neçêrvan Sason te bidim naskirin. Pir napeyve lê ew ê bi te re bê û li te bibe miqate. Ez benî, ez kêfxweş bûm ji ber ku we wext ji min veqetand. Fermo hûrikno, çi bû? Ma hûn dixwazin ku werin? Dê hadê hûrikno, hebekî kubar bin. Hûn nikarin derkevin derve. Hûn ê zarokan bitirsînin. Li cem min bin û bimînin benda vegerandina Prensesa Pembo. Aa, hê. Hadê bi min re werin, hûn ê eciz nebin. Li vira li benda min bin. Gava zarok mezin bin ez ê we jî bibim. Wextê ez ne li vir bim bêhawetiya nekin. We min fêm kir? Têr kêfê bikin. Dûrên herin, keçên xwe jî dûrên bibin. Hiş bin û ji derdorê wenda bin. Ez naxwazim bibînim ku hûn li qesrê digerin. Roj çiqas xweşik xuya dike. Li ezmanan ewrek jî tune ye. Binêrin. Binêrin ezbenî, tu dibê qey em di xewnê de ne. Oh, ez ji biharê pir hez dikim. Birêz Soson. Kerem bikin. Birêz Soson, ma hûn kulîlkê min naxwazin? Min ji we re dan hev. Spas. Biteqize min rehet bihêle. Hûn nêçîra hirçan û guran dikin lê hûn ji moza ditirsin ne wisa? Ah, pir hênik e, newazê ye. Ah, vexwarina avê pir baş bû. Hûn jî dixwazin, birêz Soson, niha hûn tî bûne. Erê prenses. Oh, binêrin we çawa xwê dan daye. Îro ji xwe germ e. Hadê vexwin, ew ê wê hênik bike. Ne spas. Gelek spas prenses. Wek ku hûn aciz bûne. Na. Ah! Çi bû biçûka min? Tu birîndar bûyî? Na, wisa xuya nake. Ma diya te te bi tenê hişt? Oh! Ah, binêr, diya te bang dike. Em li vir in. Ah, li hêla din maye. Ew ê heywan ji tirsa re bimre. Ah, em dikarin çi bikin? Netirse. Tu ne bi tenê yî. Heta ku diya te were em ê bi te re bin. Ji bîr neke. A ji te re, vexwe, niha tu jî kelecanî tî bûyî. Ez tewş dikim. Keçika min bijiya ew ê di emrê Prensesa Pembo de bûya. Ji xezeba min bitirse. Tu yê Prensesa Pembo bikujî û dilê wî têxî kisikê ji min re bînî. Divê xwîna wî mîna şetekî biherike. Ah, bijîn! Lê çima? Ah, çivîk çima difirin? Oh, tu çima min bi tenê dihêlî? Prenses! Lê? Sason hûn çi dikin? Ah! Ah! Birêz Sason! Prenses birevin zû! Birêz Sason hûn çi dikin? Prenses birevin, ez ê hal bikim. Şahbanûya got ku ew ê bibe wira û wê bikuje. Hadê zû birevin! Na, tu derewan dikî. Dê Maria we ferman da ku ez we bikujim û dilê we ji wê re bibim. Birevin! Na, dê Marî, tu ev çima dikî li min? Hadê prenses zû birevin herin ji vira! Hadê tavilê herin heta hûn karin dûr herin û qet venegerin qesrê. Ez ê hal bikim hûn herin. Oh, birêz Sason. Hadê herin û venegerin. Çima Şahbanu ewqasî ji min nefret dike? Ma min çi xerabî bi wê kiriye? Ez niha tikî tenê mam, bi serê xwe mam. Ez ê niha çi bikim? Ez nizanim ez ê bi ku de herim. Avayê qralîçeya min tiştê ku we ji min xwestibû. Ha, vaye, taliyê dilê di prensesa Pembû li vir e. Min peywîra xwe anî cih. Bisekine Sason, te du qatê vê xelat heq kir. Çima wisa bi ecêb tev digeriya? Çima xelata min qebûl nekir? Vekişe ji vir, pîsîtî! Heqê te tune ku tu li vira bî. Tu yê zirarê bidî nênîka min a bi sêhr. Neynika bi sêr, neynika bi sêr, ji kerema xwe re bersîva min bide. Hev mêrika bi sêr ya li dîwar tenê bersivê dide qiralîçeya cirnexweş. Ji wî re rastiyê digot û xwediya xwe tim kêfxweş dikir. Neynika bi sêr, Ka bibêje ji min re, Prensesa Pembo bi rastî jî mir? Ez nikarim ji we re derewa bikim ez benî, lê belê ez nabînim ku Prensesa Pembo li ku ye. Wê çaxê êdî bi rastî jî ez ji Prensesa Pembo xilas bûm. Aniha ji min re bibêje, nênika bi sêr, di vê qiraliyetê de jinika herê xweşik kî ye? Hûn in ji xwe majeste, qet bêşik, hûn in. Blanche-Neige.